Îşev li ber tirîncên tava hêvê de û li ber pencereyê di valaya te de min xwest ez qulmek ji keserên bêrêkirina te û hinekî dûrketinê û qulmek hêviyên nîvco mayî li hev din kom bikim û bicivînim hev. Di pişt re ez ê rahêjim penûsa dilê xemgîn û bi wan tiliyên xwe yê lerzokî û hevokên westiyayî û bi çend daxwazên birîndar biherikinim li piştî wî weneya ku di roja oxirê de te ji min re kiribû diyarî. Ez nizanim çawa dest pê bikim û çi binivîsînim û çi bînim ser ziman. Bi çi awayî bêrêkirina te di helbestê de bînim ziman. Roja ku te ji min xwatir xwest, min ji xwe re bi dizika tayekî ji porê te yê henekirî xistibû bêrîka xwe. Belehaya te jê hebe, sedema diziya tayê porê te dilê min bû. Tu ji min nexeyde û nebe tu diz bûyî. Wî ji min xwest û min jî xist bêrîka xwe. Lê ez gelekî kêfxweş bûm. Her roj ez wî tayê porê te û veneya te dertînim hemberî xwe û lê dinêrim. Bi veneya te re diaxifim, dikenim û digîrim. Ez dikim xwe bixwim ku bila dilê min rehet bibe. Piştre tayê porê te dixim destê xwe û bêhn dikim. Lê hinekî bêhna te jê kêm bûye. Tu xem neke, ew gula ku te jê hez dikir û dema ku tu dihatî li ba min, min ê bi destê xwe ji nav gulan digirt û dixist nava porê te. Lê niha min ew jî xistiye ber tayê porê te û ji ber ku bila bêhna te jê kêm nebe gula min. Bibore. Bibore jiyana min, veneya te ez her roj bi ser de digirim û carna rondika di ser de dibarînim. Belê, hinekî rûyê wî şil dibe, lê tu xem neke ez hema datînim li ser dilê xwe û ew bi germaya dilê min zuha dibe. Were. Were êdî bila her tişt bi dawî bibe. Bila bêrîkirin konê xwe bar bike û bila tenêbûn koçber bibe. Em ê hemû kes re têxin oxirekî bê hatin. Bila bi hatina te biharekî nû şîn bibe. Bila biharekî nû şîn bibe di jiyana min de. Ez ê bibim penaberê dilê te. Ez ê bibim penaberê dilê te. Ez ê bibim penaberê dilê te.